پرسا رابوونا مریان هەنێک جوان سادووقیên گۆتگۆتن vejîna miriyan tune hatin ji wî pirsîn û gotin mamoste Musa ji me re nivîsiya eger birayê yekî zewicî bê û ew bê zarok bimire divê birayê wî jina wî bistîne û dundanê ji birayê xwe re rake îcar heft bira hebûn yê pêşî jinek anûy û bê zarok mir yê duduyan û yê sisiyan jî ew jin standin û bi wî awayî her heft zarok li pey xwe nehiştin û mirin pişt re jin jî mir ma di roja vejînê de ew jin wê bibe jina kîjanî ciwan çimkî her heftan jî ew anî bû Îsa jî ji wan re got zarokên vê dinyayê jinê tînin û mêr dikin lê ewên got hêja hatine dîtin got bigihîjin vê dinyayê û vejînê miriyan ne jinê tînin û ne jî mêr dikin ew careke din nikarin bimirin ew eynî wek miryaketan in ew zarokên Xwedê ne çimkî ew zarokên vejînê ne Musa jî daxuyakirin got mirî wê ji nû ve rabin ew di serhatiya deviyê de navê Xudan hildide û dibêje Xudayê İbrahîm Xudayê İshaq û Xudayê Yaqûb îcar ew ne Xudayê miriyan e lê Xudayê zindiyan e çimkî hemû ji wî re sax in hinekan ji şerîetzanan bersiv dan û gotin mamoste te qenc got çimkî êdî wan qet nediwêrî got tiştekî ji wî bipirsin Pirtûka pîroz Encîl Silav û rêz xweşk û birayên hêja